Tora Sûrî ya Mafê Mirovan binpîkirinên sereke derbarê kadroyên pizîşkî, bergiriya sivîl û rêxistina Heyva Sor û avahiyên giştî di meha Sibata borî de bilge kirin û got ku 12 kadroyên pizîşkî û sê kadroyên bergiriya sivîl û yek jê kadrên rêxistina Heyva Sor di meha Sibata borî de li ser destên hêzên rejîma Esed û milîsên çekdar yên Îranê ve hatine kuştin ku hejmar bi giştî gihişte 28 qurbaniyan. Her wiha hêzên Rûsî pênc kadroyên rêxistina bergiriya sivîl û kadirekî pizîşkî kuşt û hêzên hevpeymaniya navdewletî çar kadroyên pizîşkî kuştine û duê din jî ji alîne din ve hatine kuştin. Raporta Tora Sûrî berdewam kir û amaje bi armanckirina navendên ku çûn û hatina mirovan lê heye mîna yên pizîşkî û navendên rêxistina bergiriya sivîl û rêxistina Heyva Sor kir û got ku 59 bûyerên binpîkirinê hatine pêkanîn û wisa têne dabeşkirin. Hêzên rejîma Esed êrên binpîkirinê pêk anîne ku 21 avahiyên pizîşkî, otomobîleke ambulansê, neh navendên rêxistina bergiriya sivîl û du navendên Heyva Sor li xwe digire. Hêzên Rûsyê di 23 caran de bûyerên binpîkirinê bi kar anîne, ew jî 11 avahiyên pizîşkî, pênc navendên rêxistina bergiriya sivîl û heft otomobîlên ambulansan. Her wiha hêzên navdewletî yek bûyer li ser avahiyeke pizîşkî kiriye armanc û alîne din jî bûyerek li ser avahiyeke pizîşkî û otomobîleke ambulansekê binpî kirine. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan giringtirîn bûyerên kuştinê di meha Sibata borî de dana xuyanî û got ku Mehmûd Hemûriye yek ji kadrên navenda 101 ya ser bi bergiriya sivîl ve ye di pêncê Sibata borî de di encama bombebarankirina hêzên rejîma hikûmeta Sûriyê de li ser bajarê Erbîn li Ğûta Rojhilat dema ku birîndarên komkujiyekê bi ambulansê vediguhestin komkujiyek hate kirin û di nav wan de jiyana xwe ji dest da. Muhenned İsmaîl El-Merzûq karmendê bençkirinê bû li nexweşxaneya bajarokê Şîfoniyê li Ğûtayê kar dikir. Roja duşemê 19 Sibatê di armanckirina nexweşxaneya Şîfoniyê de ji aliyê balafirên rejîma Sûriyê yan jî Rûsyê ku hîn lêkolîn li ser aliyê bikaranîne tê kirin hate kuştin. Her wiha Buşra Yasîn El-Ubêd jineke bi mêr e û diya zarokan bû. Paristareke li nexweşxaneya Birînan ya bajarê Erbîn bû ku Komelgeha Sûrî ya Pizîşkî SAMS piştevaniya wan dike di encama bombebaran û tangêrên teqîne ji aliyê heman aliyan ve hate kuştin.